Xwendem baş xwendekarên hêja ji xwe em gihan dawiya bêjin pirtûka Refa Yazdan ji xwe ev jî waneya dawî ye. Em gihabûn çend wêjevanên dawî wek wêjevanên cîhanî jî têne dîtin. Ji xwe bi taybet me îro li ser wêjevanekî balkêş biaxivin gelekî bandorayî di nava civakê de heye, hebû û wana jî heye. Heta roja me jî îro hîn jî hêzirîna berdewam e. Em ji nêz ve Celaleddîn Rûmî an jî Celaleddîn el Efganî em nas bikin. Ji xwe bi her du nava jî tê naskirin. Gelo Celaleddîn Rûmî kî ye? Di sala 1407 de li Efganistanê dayîk bûye. Ji xwe Efganistan ew jî welatek ji gelê arî ye. Li Efganistanê dayîk dibe û di sala 1473 de jî 66 salî temenekî 66 salî jiyana xwe ji dest dide an jî koça dawî dike. Li mûzexaneya Mewlana Belex a gul Konyayê wek mizgeftekê bêjin li wê de hatiye veşartin. Ji xwe li Konyayê hatiye veşartin li Şamê, li Şam, Bexda û em bêjin li Anatolya, Tirkiya niha jî geriyayê gelek gerra berfireh kiriye bi du zanistê ve geriyayê. Ji xwe em bêjin li ser mijara Efganî jî yek ji kesên Xewarizmî ê Selcoqên Romê ye. Ji xwe dema ku dewleta Selcoqî wê çaxê serdest bû em bêjin di wê serdemê de Celaleddîn Rûmî hemdemê wa ye, di wê serdemê de jiyan dikir. Helbestvan û nivîskar û wêcevan û feylesûf got bi zimanê Tirkî û Erebî û Farsî jî dizanîbû. Yanî van zimana jî zanîbû. Em bêjin xwediyê rêbaza Mewlewî ye. Ji xwe rêbaza Mewlewî em bêjin gelekî bi nav û deng e rêbazekî got wek rêbazekî olî jî tê pejirandin. Ji xwe navê wî yînî rast Muhammed bin Muhammed bin Hüseynê Belêxî ye. Di feqîtî û hin agahiyên Îslamê jî de ji xwe zîrek bû. Me got ji ber ku xwendina baweriya Îslamê di wê demê di belav bibû. Wek ku dibêjî zimanê Qur'anê wek zanistekê dihat dîtin. Her kesî bi fêrî zimanê Qur'anê dibû. Ji ber wê jî Efganî an jî Celaleddîn bi vî rengî fêrî zanistê dibe û fêrî feqetiya Îslamê dibe. Ji xwe di çarsalîya xwe de bi bavê xwe re diri Bexdayê, li wê de bavî digere û piştre jî ji Bexdayê berê xwe didi gelek bajarên din, bajarên cêgo zanist lê heye, cêgo zanyar lê peyda dibin. Bi bavê xwe re digere mîna Şamê û Karman û Anatolya Tirkiya me ya îro. Ta em temenî nadibe 19 salî ji xwe li Konyayê jî bi cih dibe. Konyayê ew jî bajarek li bajarek Tirkiye. Di serdema dewleta Selcoqiyan de jî li ser destê bavê xwe fêrî xwendinê bûye. Yanî di wê serdemê de bavî ew fêr kiriye. Piştî ku bavî koça dawî kiriye ji xwe dest ji xwendinê berdide û caberê xwe dide derwêşiyê û dest bi rêbazê derwêşiyê û tesewufê dike. Xwendina helbest bêjin helbesta dinivîsîne û helbestên wîna pir balkêş û bi nav û dengên. Ji xwe ji kê jî bandor dibe? Ji gelek kesan jî bandor dibe. Yek jê em bêjin Ferîdeddîn ew jî got wek bêjin nivîskar an jî wêcevanek bû ji wî bandor dibû û di nava helbestê xwe jî ji xwe bandora van kesa jî li ser xuyan e. Ji xwe bi navê esrarname jî pirtûka em bêjin a Ferîdeddîn ew Ferîdeddîn wê pirtûkê diyarî dide Celaleddîn Rûmî
و وەکو دبێژێ کێفایی gelekî tê wê pirtûkê dixwîne û ew pirtûk guhertinên mezin di hundirê wî çê dike ew pirtûk jî me got esrarnameyê navê na wekî diyarî dide Celalîddîn ev pirtûk dema ku guhertinê çê dike û bandorekî di jiyana Celalîddîn di çê dike û diafirîne. Di sala 1344 de ji xwe di vê salê de Şêxê Persiyê bi navê Şemsîddîn Tebrizî ji xwe ew jî wekû dibêjî pir binabû deng e. Şemsîddîn Tebrizî jî vî şêxî guhertineke mezin di jiyan û reftarê yî di çê dike. Em bêjin û guherînê di rêya Şemsîddînê Tebrizî de em bêjin derbasî nava jiyana derwêşiyê bûye, yanî bandorek wîna bandor lêkirî got derbasî jiyana derwêşiyê be. Gelek helbestên wî em bêjin bi vê rengî dihatin nivîsandin û ji jiyana cîhanê jî dûr ketiye, yanî dûr ketibû dixwest got berê xwe bide jiyana derwêşiyê û di wir de jî bi jiyana derwêşiyê re rûbirû maye an jî tenêtî maye. Di vir de ji me re xuya dibe jî got Şemsîddîn bandorek rasterast li Celalîddîn kiriye. Ji xwe li Tirkiyê jî rêbaza Mewlewî pir wekû dibêje tê kar anîn got ew kesê got ji xwe li gorî wêne jî ew kesê got bi tena serê xwe li dora xwe digerin. Ji xwe rêbaza Mewlewî afirandiye ji ber vê yekê jî gelek caran em bêjin Mewlana ji wî dihate gotin ku yek ji rê û rêresmên vê rêbazê ye dîlan tê de her kes her mirovek ji xwe re tê de bi tena serê xwe dîlan bike û li dora xwe bigere. Ev dîlan jî ya herî navdar e di nav baweriyê de, baweriya Îslamê de. Ji xwe heta îro jî ev rêbazî jî peyda dibe. Di sala 1248 de Şemsîddîn el Tebrizî hate kuştin, ji xwe li vir ev kesê got pê bandor dibû hatiye kuştin. Şemsîddînê Tebrizî hate kuştin û tê gotin got li deriyê wî ket û ew jî çû got derî veke û nema hat. Yanî hate kuştin wekû dibêje. Ev jî dibe sedema xemgîniya Celalîddîn gelekî pê bandor dibe û xemgîn dibe dibêjî çawa ev mirovê wiha bê kuştin. Ji ber vê yekê jî dîwaneke mezin bi navê dîwana Şemsîddîn Tebrizî dinivîsîn. Bala xwe bidêdê ber got pê bandor bû nabîna dîwana xwe dike. Di sala 1373 de li Konyayê koça dawî koça xwe ya dawî kiriye û li wir jî li wê derê hatiye veşartin. Gora wî jî wekî serdangehekê û wekî mizgeftekê mezin tê pejirandin her kes jî em bêjin gelek mirov jî dirin wêna çopînin. Ev jî gora wî ye li em bêjin li Konyayê ka em hevdûre binerin bê berhemê wîna çi ne an jî hin ji pendê wî. Ji xwe hin pendîn hene dibêje çi dibê ez ji te re me min li min venegerîne. Ji xwe vaya wek beşekî şîretan jî dibêje dibê ez ji te re me min li min venegerîne. A dijî a di dwaşê dibêje dibê bêyî evînê hemû mûzîk bêwate ye. Yanî dibêje eger evîn tir nebe mûzîk hemû bêwate ye. A dijî dibê dîlan dînbûne perestin jî bargiranî ye. Yani dibê dîlan dînbûne û perestin jî bargiranî ye. Ji xwe a balkêş pirsa em bêjin di a çarat çi dibêje? Dibê kaniyek di hundirê te de ye. Kaniyek di hundirê te de ye tu bi dewla vala negere. Yani dibê dilê te da girtiye. Te çima raştî dewla vala û tu dirê digere? Yani hundirê insan da girtiye. Ji xwe berhemên Celalîddîn jî ka em bine bê çi berhemîn hene. Dîwana mezin a Tebrizî ew dîwana yekêyî me got bi navê Şemsîddînê Tebrizî nivîsandiye û a di dwa jî El Mesnewiye El Meanî
آنجی المثنوية المعاني أفجي ديوانك وديوانك جي هلبستين شاريانة هي أو جي هلبستين شاريانة وديوانا غزلي هي بجن هلبستين غزلي يقوم فسنتين هي وآبنجاجي المجالس السبعة أو جي مجالس السبعة من بنرن قش بنابي عربي هاتن نفساندن آدجي رسائل المنبر أو جي برتوكي كوية شخد ورد فرسين الخاندني جي هنا كامل واجب نرن جلال الدين الرومي جي جان نتهوية شخو مدسبيك يتقول جو أوجي أفغانستانية أفغانستاني جي باجا بيجن ولاتك دكهبه ناف باجا ناف ولاتي آجي دكهبه ناف جيلي آريده وأوجي بيجن وك إيران وك فرس وك باكستان وك أفغان وك هند لبي جغرافيا هاني وك ولاتك يسر بخا دجين بيجن شارياني جلال الدين الرومي دروجا ميا إيرو ده باندورا وهي عنا شخوا دبرده يعني دبيجي أو هلبستين شارياني إيجو جلال الدين دروجا ميا إيرو باندورا هي هلبت برشعباجي دياره جو جلك جوانين ما أنجي جلك وجوانين ما برهمين جلال الدين الرومي دخوينن وبرهمين وينا تشتكي وقود بيجي فكري تيد هي تشتكي بالكيش تيد هي پرسا سیاج دبی چما جلال الدین زمانی نتوا خو به پیش نخستیه و به پرانی زمانی عربی پیش خستیه مانه مگوت جبرگو نه زمانی اوراینا زمانی عربیه جبرگو زمانی قرآنی زمانی عربیه مجبور دبوه چاقی زمانی زانستی زمانی عربی بو جبرویشی گلک نتوینده وگود بیجه زمانی واقعی زانستی نتهاتن دیتن میناک مثلا زمانی کردیجی ولو بو بیجن زمانی پاکستانی ولو بو زمانی افغانی ولو بو گلک نتوین گود ناف ام بیجن دروجلات نابین دیجیان دکرن کو پشتی اولا اسلامی هات اف زمانی بن پیبون آنجی گهلو اوال نهاتن کرن تنی زمانی عربی و زمانی سرکه هاتن دیتن جبرویشی زمانی پروردیجی زمانی عربی بو و ای زانستی بو برلو جوانی ما پرانیش زمانی عربی پیباندور بون پیر نویساندن جبرویجی مباش لسر جیانا جلال الدین رومی جیم آخبین راستی و جوانی نلو گرام بخاجی هیجان گو ببن و جوانی جهانی و گو هرکس لسر بخبت و بيتر مرو جنيز و جياناي ناس بك شخوا داويا في واني ده ام دغهين داويا برتوكيجي و داويا بيجن ورز حيا بيجن ورزكنو حيا بيجن خلقن بين آن جوانهين بين ام بهيفينا جو هون باشتر لسر وجيا خو سكنن باشتر وجواني خو ناس بكن زمانی کردی بپارسن بیجن بزمانی خوب آخبن بزمانی خوب خوینن و بزمانی خو هلبست و شیرت خو ام بیجن ام گیان داویا بیوانه حیوانه یکتن هم بمینن دخیر و خوشیده